Wextê eqîda însan saxlem bê, wextê behweriya musulmana cî de bê, Xwedê Teala Ezze we Cel wê pê şêrîn bê, qenaet û razîbûn balê peyde bê, ku ew ser teraheke qetiya bê di bin xanîkî xerabe de bijî û weke ku ev însan di qesra de bê. Lakin wextê îman zeîf bê û merov mena La îlahe îllallah xweşik fehm neke, Ev gotina ku temelê ewil ji Îslamê ya, temelê ewil ji Îslamê ya, mirov mena wê xweşik nizanibê, tabî eqîdesa wê sist û pist bê, ev însanî hanakê jî ev e'malê cewariha weke e'malul qulûb wek razîbûnê pê re tune ye. Pê re peyde nabe. Xutba me îro gelî bira li ser tirsa rizqê însana û razîbûnê. Xwedî Teala Ezze we Cel xêrtir gotin gotina wî ye. Bijî Allahu ellezî xeleqekum thumma rezeqekum. Bine. Bî ew Xwedayê ku hûn çêkirine û rizqê we dişiyêne. Û Xwedî Teala dibêje Ezze we Cel. Welew beseta Allahu rizqe li îbadihi lebexew fil erd. Eger rizq alem giş wek hevdû bin, timam zengîn bin dinyayê xirab e. Tu feyde û tu te'mê ji dinyayê namîne. Alem giş baş bin yan giş pîs bin, yan şev û ro ro bê yan şev tenê bê, dinya werê nabe. Îxtîlaf divê hebe. Allahu ellezî yebsutu rizqe limen yeşâ ve yeqdir. Xweda Ezze we Cel ku rizq dişiyêne bi teqdîra rizqê welakînne eksere'n-nâsî lâ ye'lemûn. Alem xweşik düşünce nakin, bîr nabin. Ji me'na lâ îlahe îllallah rizqê te li Xwedê ya, ji me'na lâ îlahe îllallah mirina te destê Xweda de ya, ji me'na lâ îlahe îllallah nesaxiya te bi destê wî ya, ji me'na lâ îlahe îllallah derman destê wî ya. Ji me'na La îlahe îllallah ê ku def'a dijmin û neyara ji te bikê Xweda ye. Ji me'na La îlahe îllallah kefîlê rizqê te û zarokê te Xweda ye. Ji me'na La îlahe îllallah dinya te kom bên nikarin îlla bi qelema Xweda Ezze we Cel. Gelî misilmana, însanê ku îman ketî nav xwîna wî û hestî goştê wî gereke ji rizqê xwe netirsê. Bizana ya musilman, bizana ya musilman, rizq ne bi qewetê ya. Wextê rizq bi qewetê bana, van heywanê wek kurmika bêqewet û bêdiran û bêdist û bênik xwarina dixwarê birçî ma bana. Eger rizq bi qewetê bana, kelmêşa xwarina dixwar. Û rizq ne bi aqil e jî. Ne bi aqil û ne bi jîrebûnê ya û ne bi zanebûnê tenê ya. Wextê rizq bi zanebûnê bana însanê dîn wê miribana ji nêza. Wextê rizq aqil bana ev darê bêaqil û ev çîmen û ev çîçek û ev beybûn û ev deştêhan bêaqil, bêîdrak, bêînsaf kî rizqê wa jiyan? Îden rizq ne bi qewetê û ne bi aqil e. Sadeca ji însan tê xwestin bimeşî û rizq Xwedê ye. Fes'ew fî menakîbîha femşû fî menakîbîha wekulû min rizqîh. Ji xwe re bimeşin û rizqê xwe hasil bikin. Ema bizana rizq ne bi kêferatê jî tê. Sadece kêferat û xebat sebebek e. Lakin ê ku qebûl dike bi cî tîne Xweda Ezze we Cele. Xwedî Teala Ezze we Cele Pêxember sallallahu aleyhi we sellem wek hedîsa Ebû Derda cim Ebî Asim di kitêba Es-Sunna de Eş-Şeybanî jê Pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem ez vê hedîsê bêjim ji bo însanên ku ji rizqê xwe tirsin xweşik bawerî tikeve qelbê wan. Innel ebde leyetlubuhu rizquhu kema yetlubuhu eceluhu. Lê çawa însan mirina wî pey wî tê, ew herê serê heft çiya, heft erda, heft behra, heft oqyanosa dûr keve wê mirin pey herê, wellahî rizqî wî jî pey wî herê. Heta dibêjin yek bêje ya Rebî rizqê min neşêna Xwedê Teala Ezze we Cel bejî ez ê rizqê te şên ne bi kêfa te. Xwedê Teala gotiye, Wema min dabbetin Îlla alallâhi rizquha ve ye'lemu musteqerruha ve mustewde'uha. Çi heywan, çi tiştê ser erdê dimeşê îlla rizqê wê li Xwedê û cihê ku diveşêrê û depoa ku dixiyê de. Di vê kurmika han, vê mîroka han di bin erdê de. Kê elimandiya? Ev zaroka di zikê ca xwe de neh meha mayî rizqê te ji ku dihat? Rizq ji ku dihat? Me ne Xwedê Teala şiyan. Wellahî însano weke ku ji rizqê xwe tirsihê ji Xwedê Teala jî tirsiha bana wellahî cinnet heq kiribane. Hûn nemûnekê dixwazin bê çawa alim rizqê xwe tirsê, nemûnekê ji zemanê me îro. Ji bo xweşik hûn fehm bikin derkevin. Hûn mîsalek wilo rehet, besît êno çawa îman kêm bûye û çawa însanê misliman rizqê xwe tirsê. Beriya heftakê bê çawa alemê saldirî markêta kir ji bo xatirê teneka yaxê. Bawer be, subhanallah. Ji bo teneka yaxê ne oksîjen a, ne îlac a, ne av a, ne esasiyatê heyatê ne, jiyana însan ne tiştê esasî ne. Alemê digot dinya xirab bû û zeyt nema. Ji xwe law bi me dinerî yanî wellahî dilê mirov va dişewite. Însanê misliman têkeve vê dewra ha de û dişinca rizqê xwe bike û rizqê xilas bê û diya me Aîşe dibêje ser mesela yaxê cem Îmamê Muslim bêje wellahî bêje pêxember me sallallahu aleyhi we sellem bêje roke tenê xweşik nan û zeyt nexwariye. Subhanallah. Pêxember mir xweşik roke tenê nan di nav yaxê nexistiye nexwariye. Û sûnd xwariye diya me Aîşe bê sê meh di mala pêxember çûyiye Agir pê neket yanî agir çilo xwarin çê nekirina. Xwarina we av xurma. Nan hebana xeyrun ala xeyr. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bê çê û hedîtha Buxarî li seyîdê me Selema kurê Ubeydullah bin Mihsin el-Yehsubî bi jê pêxember gotiye sallallahu aleyhi ve sellem Men asbaha minkum Aminan fî sirbihî, Însanê ku di malbata xwe de huzûra wî hebe. Aminan fî sirbihî, muafan fî cesedihî û laşê wî, bedena wî saxlem e, nesaxî balê tune ne. Ve indehu qûtu yewmihî, qûtê roja wî li balê ye, qûtê roja wî. Alem qûtê salê dêne. Alem qûtê salê sax dêne. Ve indehu qutu yewmihi feqed hîzet lehu dunya. Bijî dunya qiralê dunyayê ew e. Îmamê Mennawî kitêba Fethul Qedîr Şerh El Cami El Segîr ji însanê ku saxlem bê û qûtê mala wî ê rojê hebê û tu nexweşî balê tune bê û huzûra wî hebê bijî padeşahê dunyayê ew e. Gelî bira rizq Xwedê ye. Rizq Xwedê ye. Çima alem tirsihe? Ev demenhûrî, ev demenhûrî, ev birçîbûn, ev çavbirçîbûn, ev mehrûmî delîl û elametê însan îmana wî Xwedê Teala nerast e. Xweda Ezze we Cel rizqê kê naşêne? Xwedê Teala rizqê kê şe naşêne? Hesenê Besrî dibêje Xwedê Teala Ezze we Cel Qur'ana Kerîm de di not ayetî di not ayetî de gotiye rizqê we li min e. Em ji Xwedê Teala bawer nakin, kevne şubhetê gumanê û şeytan cîkî tenê Qur'ana Kerîm de Weşşeytanu yeidukumul feqr Şeytan bijî rizqê xwe bitirsin em şeytan bawer dikin. Di not ayetî em ji Xwedê Teala kevin şubhetê û gumanê jî bawer nakin. Di cîkî tenê Xwedê Teala de şeytan gotiye hûn ê feqîr bin bitirsin em jî şeytan bawer dikin. Subhanallah. Însan rizqê xwe tirse. El însanu fî rizqihî hair. Însan di şinca rizqê xwe dike. Wer rizqu aleyhî dair. Kitêba Ez-Zuhd we-r-Reqaiq ya ya Xetîbê Bexdadî ku Xwedê Teala gote yekî ji pêxemberê xwe ku wextê min rizqek da te eger hindik jî bê li hindikbûna wê nenera binera kî ji te re şiyandiya. Bê çawa ez tu guneha dikê, tu bêemriya min dikê, ez navê te nav melayketa nabêjim, wextê min rizqê te teng kir jî şîkayeta rizqê min neke. Qif bi xudu'in we nadî rabbeke yahu Bisekina û gazî Xweda xwe ke bê ya Reb, innel kerîme yucîbu men nadahu Ew ê comerd destî vekiriye kesî vala venagerînê. Şemilet letaifuhul xelaiqe kulleha ma lil xelaiqi kafilun illa hu Rizqê wî timamê kaînata ketine ber da, musilman, nemusilman, xwedanbehwerî, dînsiz, heywanat, giş rizqê wan Xwedê ye. Şemilet letaifuhul xelaiqe kulleha ma lil xelaiqi kafilun illa hu. Îmamê Elî bin Ebî Talib dibêjê radiyallahu anhu, Me dielimînim rizqê xwe netirsin, em ne demenhûrî bin, çavê xwe çav ne berçî bin. Dibêjê de'il hirsa ala dunya, ji zêde hirsbûna heramî ba te nebî li dinyayê. Ve fil eyşî fela tetma', zêde çavê xwe neberde temayî neberde dinyayê. Fe inner rizqe meqsûmun, rizq hatiye belakirin. Ve sû'u zannî lâ yenfa', zana pîs û ne cihê xwe de feyde nake. Ve sû'u zannî lâ yenfa', feqîrun kulle zî hirsin, însanê ku çavî wî dinyayê bî feqîr e. Xenîyun kullu men yeqna', zengîn e însanê razî bê. Însanê ji feqîriyê bitirsê wê feqîr bimêne. Însanê ji feqîriyê bitirsê feqîr dimîne. Însanê ji nesaxiyê bitirsê her ro nesax dikeve. Însanê ji mirinê bitirsê her ro dimire. Her ro dimire. Her ro tehma mirinê dike. Her ro tehma nesaxiyê dibîne. Her ro tehma feqîriyê dibîne. Tewekkul ser Xwedê Teala hebe. Wek Îmamê Tirmizî ji hedîsa Umer bin Xettab jî Pêxember gotiye sallallahu aleyhi we sellem, Lew ennekum lew ennekum tetewekkelûne alallah heqqa tewekkul. Hûn tam tewekkul ser Xwedê Teala bikin û berê xwe bidin Xwedê Teala, lerezeqekum kema yerziqu't-teyr. Çawa çivîk Xwedê Teala rizqê wê dişiyêne û wê rizqê we jî bişiyêne. Taxdu xîmasa we teruhu bîtana. Heywana çivîka derdikeve zikê wê vala ya divegere zikê wê tije ye Pêxember dibêje sallallahu aleyhi we sellem. Kî elimandiya? Kî bi heywanha elimandiya? Xwedê Teala elimandiya. Gotina Hatimê Asam got destpêka tewekkula te, kêfxweşiya te û seadeta te û lizzeta te ji îbadetê te çawa ava kir ev tewekkula ha? Got temela min, min çar temelê tewekkulê ser Xwedê Teala kirina. Çar temelê tewekkulê min danîna. Got ya ewil, got ya ewil ez anim rizqê min li Xweda ye û kes rizqê min naxwe got ez rehet bûm. Kes rizqê kesî naxwe. Û rizqê te were lakin ecele neke. Yan tê bi heramî bixwe, yan tê bi dizî bixwe, yan wê ji te re wek rehet wek avê were. Ku ez zanim rizqê min li Xwedê ye û kes naxwe, çima ez ê xwe aciz bikim? Got ya dua, got ez zanim mirin pêşiya min a, got ez kar û barê mirinê dikim berî got were. Got ya siya, got ez zanim emelê min kes nikare bike ji min pê ve. Ku ez meşxûl im bi emelê xwe. Ku ya çara ku ez zanim Xwedê Teala li min dinerê ku ez her wextî ji Xwedê Teala xwedî dikim, ev jî esbabê tewekkulê ne. Gotina Meymûn ibn Mehran ku însanekî ne şixulê rizqî were, însanekî kar û xebat neke rizqî were, ku wellahî wextê behweriya wî, Îmana wî wek îmana yadê Meryem ya Hezretê Îsa eleyhisselatu weselam bê wê rizqî werê. Û rabû got, Go Meryema Ezra, Meryema tebû betûl û tahir mihrabê de bû. Ne kar û ne emel tiştek nedikir, rizqê zivistanê havînê dihat. Rizqê havînê zivistanê hat. Zekeriya zilamê xaltîka wê ye. Kullema dexele aleyha Zekeriya el-mihrab. Çi dema devê camiyê vekiriya, Meriye got Meryem xizmeta camiyê dikir, got wî meyvê zivistanê havînê berê ne. Meyvê havînê zivistanê berê ne. Got ya Meryemu enna leki hada. Ev rizqê ha kî dişênê? Tu ne karkî dikê, tu ne emelekî dikê. Got çê Meryem? Innallaha yerzuqu men yeşâ'u biğeyri hisab. Ev rizq Xwedê Teala dişênê bê hesab. Xwedê Teala daye. Yekî hate cem alimekî got Seyda rizqê min teng e û zarokê min ez nikarim wa xwedî kim, barê min giran e. Rabû got çi ye? Gotina gotiye ema bi mane gotiye. Got here çi zarokê te ê li malê rizqê wa ne xwedî bê ji min re bên ez ê wa xwedî kim. Subhanallah. Çi yekî rizqê wa ne xwedî bê bên ez ê wa xwedî kim. Rizqê gişan xwedê ye ê got xilas bêje. Zennûn radiyallahu anhu el-Misrî ji ewliyayê salih bû. Hat ku yek li camiyê ye. Di hal pênca dixê û destê xwe leb dixê rizqê wî teng e û deynê alemê lê ne. Û law ez sê tişta ji te re bêjim. Belkî hebikî eqîda te saxlem bî û hebikî hêşê te were serê te. Got çê Seyda? Got bêje. Got hel yecrî fîl kewnî ma la yurîduhullah. Îşta bi vê gotinê ha eqîdê saxlem dibe. Tiştek bê îrada Xwedê Teala li vê dinya ha li vê cîhana ha dibe? Got na. Got hel yunqasu min ecelike şey'un qed ketebehu'llahu lek Hin karin ecela te rokê kêm kin saetê kêm kin got na. Got hinek karin hel yunqasu min rizqike şey'un qed ketebehu'llahu lek Rizqê te Xweda Ezze we Cel di Lewhul Mehfûz de zikê ca xwe de çi rojî nivîsandî hin karin kêm kin got na. Ê got lîmel hemû ya reculî got çima düşünce dikê tirsihê. Çima tu hesabê rizqê xwe dikê? Pîrek hate cem Hezretî Dawûd eleyhisselam. Pîrekê çi dikirin? Cilik çêdikirin û tanî çarçiyê ev cilikê hat firotin û yetamê xwe sêwlekê xwedî dikirin. Ji qudreta Rabbê alemê teyrek tê qertalek rajê vê salika ser serê wê nake û dibê, Ê go ya Rabbî wela bi meîşe. Ev mehek ez vî îşê dikim hat ev salika ha bir. Go ya Dawûd! Haşa go ya Dawud go çi ye hermet? Go hel rabbuke adil em zalim? Go xwedayê te adil e yan zalim e? Go haşa çawa zalim e? Go hal û meselê min e. Go hêle go Dawud ne peyvî go derî vekirin. Hatin nêdeh însanê zengî û çekê wan muhteram. Go herêkî raşta torbek zêr dirxist da Dawud go tê feqîra bela kê. Ku xêra de'wa we çi ya? Ku Xwedê wekîle tê bê em ji Hindistanê hatin gihan oqyanosê de ku gemiya me qul bû, qul kiribûn diza. Av ketiyê ku em hatine helakê. Got çekê xwe me giş xistinê. Got me dî teyrek hat, selik di nigî wî de ya, tijî çekê zarokan e. Got me raşt dewa çekê zarokan me xiste wan qulan. Û me got eger em herin erda misilmana, Çi rizqê vê ticaretê bidine feqîra. Rabû Dawûd raşte wan pera û da vê pîrekê ku ha ji te. Xwedê Teala ticaretê ji te re di avê de dike û di behrê dike û di erdê dike û hê dibê Xwedê Teala zalim e jî. La îlahe îllallah. La îlahe îllallah. Xwezî eqîde saxlem bana. Xwezî me düşünce axireta xwe kiribana ku düşünca rizqê xwe dike. Gelî bira. Gelê mu'mina netirsin rizqê xwe, rizq distê Xwedê Teala de ye, ê dê ew e, ê nadê ew e. Hatimê Esem dawiya vê cumuete han neh qîzî bûn, yeke tenê hafiz Quran bû, got ez ê herime hecê û pîreka wî got em tune in, nan tune ye, em feqîr in, em mihtac in, kî me xwedî kê? Elmuhim qîzika wî nakê bû hevala wî û Hatimê Esem çû. Rizq Xwedê ye. Çû heca xwe. Sê roja ev pîrek û ev bi heşt qîzê hat, musellet bûn ser vê qîzika hafiz Quran. Got ma ezman vekiriye û zêr tê xwarê. Bi kî me xwedî kir? Rabû gote ca xwe. Got niha bavê me rizq dixwar yan rizq da? Got bavê we rizq dixwar. Ê got rizq xwar çû û rizq da Xweda ye. Navê Ebû Ce'fer el-Mensûr, xelîfê Ebbasî ê Bexdayê li devê deriya hatine nêçîrê. Got derî xin, ew eskerê xwe hinek av bînin tî bûne. Ava xwarin lezzetek jê dît, got xwarzê ev mala kî ye? Got ez benî ev mala Hezretê Hatimê Esem. Got maşallah ev mala Seydayê Hatimê Esem got. Got alimekî mezin e. Û gote eskerê xwe çi zêrê bora heyî malê bora heyî bidin ê ku ji min hez dike. Ê ê ku jê hez neke ji tirsa jê bide. Dan bi jê divê derî nema hate girtin ji pera û zêr û zîv. Ev kêzika ha girî. Pîrek got subhanallah ev mal hat, ev kotê hat, ev xêra hat tu digirî. Rabû got çê gelî bira. Zanî got çê? Got dayê got ebdekî bi çavê rehmê li me nerî ev qa xwarina ha şiyan ev rizqê ha şiyan. Çawa Rebbê alemê ku bi çavê rehmê li me binerî. Em ji Xwedê Teala bêhêvî nabin. Rizqê me li Xweda ye. Heyata me li Xweda ye, mirina me li wî ye. Ya Rebbî ser vê behweriyê tu rihê me bistînê, ser vê behweriyê tu me rakê roja qiyametê. Ya Rebbî qenaetê û razîbûnê bidê alemê, tu îmana wan saxlem bike ya Rebb. Heta cumueke dî, pirsgirêke dî ez xwe û we, nefsa we emanetî Xweda dikim Ezze we Cel. Aqulu ma tesme'un we estagfirullaha li we lekum. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن سيدنا محمد عبده ورسوله. Hezretê Umer got ez birçî bûm ji derketim ji malê. Got min kevirek. Zikê xwe vegirê da ji nêza sala mecaê, sala birçîbûnê. Ku ez derketim, min nerî Ebûbekir jî hatiye ku kevirek li zikê xwe girê daya. Min got, Goya Ebûbekir, dê û bavê min fidayî te bin, çima te zikê xwe girê daya? Got, Wele ji nêza ye. Ji nêza morê kiriye. Lê hewlo Pêxember hat sallallahu aleyhi we sellem ku wî jî kevir zikê xwe girê daye û hat ku ya Resûlallah got fidayê te bî can û mal çima tu ji mal derketî? Aleyhi selatu we selam got ew tiştê ku ji ber derketina ez jî derketime wallah ez ji nêza derketim ji mal. Aleyhi selatu we selam were rok derbas bî xweşik nan nexwe îro tu bi çi lezzet heye? Dibê çi xweşî heye lakin alim çavê wan ber çi ye? Û Ibn Adem tiştek çavê me tije nake illa kul me axê. Kul me axê. Qesrê te hebe. Malê te hebe. Emlakê te hebe. Esl ev e. Qelbê te zengîn bê te zengîn î. Xwedê qelbê te ne zengîn bê çavê te birçî bê mulkê Qarûn mulkê te bê boş e. Em dua dikin ji Xwedê Teala Ezze we Cel. Rehma xwe bi me re bike û vê nimeta razîbûnê ba me peyde ke. Inna Allaha ve melaiketeh yusallûne alen nebî ya eyyuhellezîne amenû sallû aleyhî ve sellîmû teslîma. Allahumma salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed kema salleyte ala seyyidina Ibrahim ve ala ali Ibrahim inneke hamîdun mecîdun ber. Gelî bira, gelî ehlî îmanê dua bikin Xwedê Teala duayê we qebûl bike. Xwedê Teala Ezze ve Cel. في ساعتها مبارك دري رحمة خل ما بكي آمين. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك يا رب سميع قريب مجيب الدعوات يا ربي تفي جماعتها عفو بك أهل جاميان أهل طاعتي أهل عبادتي دعاي وقبول بك يا ربي كشفا بلاي سر مراك يا ربي مجرح ما خو محجوب نك يا ربي. مە ژ جنەتا خۆ مەحجوب نەکە یا رب العالمین سەر ڕوێ عەردێ ستاڵە خۆت مەکە یا ربی ڕۆژێ ئەم بمرن ڤا مەزەلێ تەعری و تەنگ تو ڕەحما خۆت مەکە یا ربی ڕۆژێ ئەم وەرنە حەشر و مەحشەرێ یا ربی تو بڕەحما خۆت لۆڤانیا خۆت مەرە بکە یا ربی یا ربی ت رزقێ مە رزقێکی حەلال و بەرەکەتی بێ یا ربی چ ئێنسانێ تەنگاییەت و تەنگاییێ دنیاێ سەر وا ڕاکێ چ ئێنسانێ دەیندار و دەینێ وا حەلال بن یا ربی ت رزقێ وان فەرەه بکێ و دهقات چوو ناوێ تژەکێ یا ربی. چ ئینسانێ محتاج چ ئینتا ئینسانێ پەریشان چ ئینسانێ تەنگاییە یاڕەبی دەریە فەرەجی ژێرە ڤەکێ یاڕەبی یاڕەبی ت چەعڤێ مە تێر بکێ و قەلبێ مە قەناعەتێ تێخێ یاڕەبی یاڕەبی ئەم رزقێ مە ئەگەر ڤەشارتی بێ رزقێ مە دەرخە یاڕەب ئەگەر رزقێ مە عەزمان بێ رزقێ مە نازل بکە یاڕەب ئەگەر رزقێ مە بن عەردێ دە بێ رزقێ مە دەرخە یاڕەب العالمین یاڕەبی ڤێ عەردە هان ڤێ نەواڵە هان ڤان چیان ڤان دەشتان بێ باران و خێر نەهێلە یاڕەبی ت نعمەتا باران المە دەوام کە یاڕەبی ڤێ عەڕدە هان بێ کەعنی نەهێلە یاڕەبی بێ چەم نەهێلە یاڕەب العالمین یاڕەبی گونهکاران عەفو بکە یاڕەبی باشان ئاگرێ گونهکاران نەشەوتێنە یاڕەبی یاڕەبی تو ڕەحمانی تو کەریمی تو جۆمەردی ئەگەر خودای جۆمەرد و خودانی خودان قەدر دەریە خوش بەرفە نەکە کی دەریە خۆ ڤەکە یاڕەبی یاڕەبی. ئەگەرم دەریە تە نەخەمە دەریە کی بخم یاڕەبی یاڕەبی هەستی خوار هاتنە دەرێ دەریە تە دوعات کن تو دوعای مە قەبول بکە یاڕەبی تو زاڕۆکێ مە سالح بکە یاڕەبی ڤێ ئاستەنگیێ و ڤێ نەخوەشیێ و ڤێ نەساغیێ سەر مە راکە یاڕەب العالمین خێر و بەرەکەتێ تێخە هەر مالا موسلماندا زاڕۆکێ هەر مالباتی ئیسلاح و هدایەت بکە دێ و باڤێ هەر کەسی دلۆڤان بکە زاڕۆکێ هەر کەسی سالح بکە یاڕەب العالمین تو ڤا نعمەتا جامیا سەر وە دەوام کە یاڕەب العالمین. رتبە و مەقامی شێخ و ئەولیا مەزن بکە یا رب العالمین چ کەسێ ئەم خودی کرنا چ کەسێ ئەم عەلماندنا چ کەسێ دوعاش مە خوەستیە چ کەسێ نعمەتەک دایەمە چ کەسێ ئینسانێ خێر و بەرەکەتەک لەسەر مە کریە چ ئینسانێ دەستەک دایەمە یا ربی ت مەقامی وا مەزن بکە یا ربی فەضلا وا سەر مە دەوام کە یا رب العالمین دێ و باڤێ حازران زارۆکێ وان عەفو بکە یا ربی چ ئینسانێ دەردێ وان هەی ڤێ سەعاتی دەردێ وان سەر وا راکە یا ربی یا ربی. دوعای داوی ژ من و ڤێ جەماعەتا من ئەهلی ئیمانێ تمامی لا یا ربی ڕۆژیا قیامەتێ ژ دستێ حەبیبێ خو محمد ئاڤا حەودێ کەوسەرێ بدێ مە آمین الحمد لله رب العالمین ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.